Pêtir ji 150 sala ye Amêdiyê wekû qeza hatiye naskirin. Lê beşek ji hewlatiyên wê gile wê çendê dikin ku Tanûke wekû hemû qezayên dî rojek bo qezabûna wê nehatiye destnîşankirin û çi girîngî bi wê rojê nehatiye dan ku Tanûke jî piraniya hewlatiyên wê eyê mêjûyê nizanin. Ev e di demekî de wekû kevintirîn qeza li herêmê dihête niyasîn. Her çend e bûme cihê pisyarê, ev e hinda sal û zeman e hêj tu carekê me ev nave gulê nebîye. Yanî heta xelkê Umêdiyê vê terîxê nizanît. Yo welê kirî kes çi nezanît. Kevintirîn qeza ye. Li ser mistewayê ev şên bênete yê yê Kurdistanê hemîşkê. Û piştî hingî jî îmara Behdîna bû. Ne nov li wê heye, ne nov vê dikê heye. Mixabin heta nûke rojek bû bû wek bîrewerî nehatiye destnîşankirinê ku vê bîreweriya henê sax bikin. Sereray vê dê sekinê gelek ciha roj bû hatiye destnîşankirin û bîrewerî hatiye te saxkirin. Ev e jî dibîtin zivirê de du xalê gelekê giring. Êk nepîtedana cihê peywendîdar û desthilatdar bi vî cihê henê. Ya duyê jî valabûna deverê ji kesê ruşenbîr ku mixabin nûke eger sehkeynê piraniya ruşenbîrê wê nemane li qezayê bi xwe. Me xwest daxuyaniya Qaymiqamê Qeza Amêdiyê wergirîn derbareyê nedestnîşankirina rojekê bo bi qezabûna wê. Lê amade nebû çi daxuyaniyan bidet. Pîte pêkirina hemî hikmetê di berî nûke jî bi wî astî nebûye ku dîf dewr û navê Amêdiyê û terîxa Amêdiyê û tezhiya Amêdiyê dayî bo şoreşê di Kurdî hemiya hemî gava li dinyayê hemiyê wextê şoreş ser dikevin berê xwe didenê ku çawa kîş deverê pitir zarar dîtiye pitir giringî pê deverê diden me'elesef ku ev îhtîmama bi Amêdiyê nehatiye dan. Amêdiyê li sala 1862 bi fermî û di dema desthilata dewleta Osmaniyan bûye qeza ser bi wîlayeta Culemêrgê li Kurdistana Bakur û yekem qaymiqam jî Xendan Axa bû. Paşan û li destpêka salên 1900 an ew qeza ketiye ser wîlayeta Mûsil. Di niha de piştî borîna pitir ji 150 salan weke hewlatiyan daye diyarkirin çi rojek bi qezabûna wê nehatiye destnîşankirin wekû piraniya qezayên herêmê. Nihat Wiramariyê NRT, Qeza Amêdiyê.